Kurmancî dixwînim. Kurmancî dixwînî? Oo! Ma binêre temaşevanên me. Ez kurmancî dixwînim ha binêre. Çi qasa gewrên li Rojavayê Kurdistanê çêbûye. Bawer bike ez riya ge ez ne li gund e ez ranezêm ez wilo qeleq im ez na dewre illa ez vegerim mal raz. Ma çawa we we Laya pêm bû. Yani heskirin hebû lê He. kanê pismam dutmam. Na na heskirin hebû. He. Aa, mesela mkanı behsa Yani çi a a kula kutilkin, Evet. şamborekin, hûr û serînê He. ev xwarinê me giran. Erê. Û bilxur û birinc û ev. Çiqa em bêjin her herema we bi bilxur tê naskirin rastê jî yani. He, Bilxura me. He, he. Di gunda û da mîvane hebû. Erê û da mîvana hebû A kê bû? xwest a apê me bû berê malek bû em aîlak bûn berê. Silav rêz temaşevanên me yê ezîz. Îro jî em li gundê Bişêriyê ne, devera Dirbêsiyê ne. Gundekî aram û xweş e. Miletê xwe bi dilekî vekirî û bi rûkî ken mîvanê xwe pêşwazî dikin. Em ê jî derbas gund bibin. Gelo ev navê Bişîrê ji ku hatî yan bêjin ji kijan eşîrê ne? Derbas bin, em derbasî nava gund bibin, em ê bi hev re nas bikin. Dê kerem bikin. Temaşevanên me gera me li gundê Bişêriyê dayikek delal, dayikek hêja bi cil û bergê xwe kîkan ne? Merheba. Çawa ye tu baş e? Baş ya Me got cil û bergê kîkan e ne ev? Ne? Rastî jî yana e kîkan cuda ne. Ne? Yadê navê te bi xêr? Cemîle. Cemîle. Çi navê te xweş e. Kê nav li te kir ev? Qey cam bavê min me. Ev keçika xweşik kî ye eva? Keçika lavê min e. He navê te çi ye? Mûrê. Yamûr. Yamûr? He Yamûr. He navê bavê te çi ye? Dara. Ha Doktor Dara. He. He nas dikim. Bavê te ne li gund e? Na Seydiliyê. Ha Seydiliyê Sêgira ye. Silav ji bo Doktor Dara. Û navê ciya te çi ye? Hêlî. Li malê? He. Ê baş e. Tu dixwînî? Na kurmancî dixwînim. Kurmancî dixwînî? Oo! Ma binêre temaşevanên me. Ez kurmancî dixwînim ha binêre. Çi qasa gewrên li Rojavayê Kurdistanê çêbûye. Terefa çende ye? A yeka. A duduya. He, tu tîpê Kurdî baş zanê? Tîpên Kurdî? Tu zanê? Baş e, tu mamosta te kî navê xwe çi ye? Navê mamosta te çi ye? Mamosta Mahir. Mamosta Mahir. Silavê me ji bo mamosteyê te jî. He. Yadê, tu ber tenûrê. Ber tenûrê me nan lê dixist. Û me av jî ji wê bîrê dikişand. Ha, bîr jî li vir e? Ev bîr, ev bîrê. Ev tenûr? Ev pî wê hebû li vî alî wî alî me çirr danî ser mihale û me bi zincîrê dikişand. Ev tenûrê kî ye? Ev tenûrê me çêkiriye û. We çêkiriye? Eh. Berê her malekê tenûrek bû lê gund giştî Berê her malek tenûrek. Wana gund gişt tenûrek. Li gund gişte na tenûrek e. Nema lê dixin, nema nan lê dixin. Ana derbas bim cercer jî dî. Ha cercera me berî. Ha, awe ye. Eh, ameyî. Me na me hewşa me bû. He. Allah min dî bin darê de ye. Pêka pûş dikuta, hat kirka He. û me davêt ka dînê. Erê. Me kulek xwedî kir, me çêlek xwedî kir, û me çi dî û me çi nedî law qîma. Bes xweş bû wê rojna ne? Erê xweştir bû. Ne? Rûnê malê, qeymaxê malê, nîvişkê malê, nanê tenûrî, me sibê rast kir bînavî nanê fûrî, anha nanê firno kaxetayî. He. Nanê tenûrê xweş e. Nanê tenûrê xweş bû. Ne? Nanê tenûrî wekê Wekê firnî. E. Erê. Yadê ka te got behsa bîrê kir ne? Erê. Ka em ber ba bîrê? He. Bîrê ev bîr bû. Ka yadê em ber bîr ev e pişê. Ev bîr ev ev ev. Ev bîra gund giştî bû berê. E gund gişî ev bû. E. Walla ev vî ji vî. A ev e. Ev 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 kevir. He. Goş zarok tê wernebin. He. Ka wer xwe nêzî bike. Pîkek li vir bû, pîkek li vir bû, pîkek li wir bû. Erê. Û ew ji pêşî û paşiyê bû. Ev li ser vî kevî sekinî me dewl ê xweyê me hevalê min dikişandin û li ber dewlê bûn. Me bera ev ji hewd di heywan me tê dihat. Aha ew ciyê pez bû, ava pez. Ha ciyê pez û çêleka û tişta bû. Ê çû xera bû. Xera bû. Erê wel bîr xera bû ja devê girt me got zarokê tê wel bibin. Yadê dema we av digirt û kê dihatin? Ez û qîzê apê min ha mêr kirine. Navê wan çi ne? Cemîla, Edla, Terfa, Zerga, wanek pir bûn. Ew li ku derê ne? Qîzê apê min vek li Itêşanê ye, yek li Sfêra mir, yek li Zêdiyê mir, ê te jî bê. Qîzek apê min Dirbêsiyê sax e hînê, hîn ew sax e. Temenê te çiqas e edê? Emrê te? 73 sal, 4 sal. İnşallah temenekî dirêj bê, sihet û xweş bê. Emrê dirêj nebe, me ne lazim. Çima? Na, me emrê çi halî de ne, em çi halî de ne. Wîn bereketa me ne. Berek, ê bereketa we ka, bereketa we. Wîn mezinê me ne, wîn taca serê me ne. Sax Xwedê we bistînê, Xwedê Sax we yadê. bêriya we, elhamdulillah. Yadê niha di gund de berê ev bîr tenê bû. Ev bîr tenê. Ew. Wala hûn 10 12 malê bavê min şeş heft, wê me şeş heft, zarokê apê me. Erê. Em giş vê bîrê bûn. He. Û zarê apê min giş ev xweha min li vir xanî girt, zarokê apê me, ê niha giş hecirîn çûn re bena. Ê em li gund mane. Ya de kê ev bîr kûlan? Apê min û bavê min. Apê te û bavê te. Navê bavê te çi ye? Diham. Û apê te? Hemîd. Wan kûlan. Wan kûlan. Çend mitroyê? Xwedê 30 û tiştek in. Ez bêm qey nizanim wê çaxê. Heya ev derket. Îja aqilê berê kale û sax bi rehma Xwedê mirî te wî bê. Ciyê nizm geriya ku ji bo ev zû derkeve. Îja niha em li qilaça dikolin ev derkeve. Ê me nizanîbû wê çaxê nizanîbû aqilê wan. Got cihê nizm. Ana di gunda bîr hene ne gelek bîr hene. Bîr hene bîr xetimîn bîrek gund paş gund de bû bûyî çû xilas bû bes veya mabû ho veya mabû. Bes bîrê sethê pir in di gund de. Sethê pir in. Ava we jî xweş e? Erê xweş ava me a hewz çêbûye xweş ava me. Belê. Ana aftê de heye? Na me xetimî. Xetime. Şikat zibil ketiye tişt ketine. Yani hema ja me zarok got bira tê werne vin kevir dan ser. Bîra me ve ava şêrîn cemidî xweş. We rojê çend car av jê digirt? Ma rojê çend car ama av neda ama dikişand me av şuştin av bû herî av bû giş av bû. Erê. Ana bû çemento nema. Bû çimento. Erê wele. Me çû hundir av dikir êvarî me av dikişand hundir av dikir û derdiketin havînî. We çekî xwe li vir dişuştin we dibir av mal? Na me dibir malê. Li malê? He me da ser tifkê û me agir. Û serê zarokê we kir dişuşt? Serê zarokê xwe teşta dişuşt. Teşta da ne? Erê wele teşta dişuşt. Me teşta dişuşt. Ne hemam hebû? Ne hemama çi halê çele. Te bilê tu biçe kija gundî teşt hebû zarok tê de bû serê dişuşt. Ne? Dinya xweş bû basît bû. Erê wele xweştir bû cana. Ne? Wele xweştir. Edeb tune bû kesê. Ne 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 ne. Na wele elhamdülillah. Ama gunda în ew xweş ha gund în ew xweş bûne tê de. Xweş bes ne wek berê. He. Ne wek berê. Xweş gund xweş bû. Berê bes ha di bihar gundê me xweş ha. Ma gundê we tim xweş e. Bes biharî xweş. Biharî xweştir e. Erê wele biharî xweştir e. Vehdera gişî dibe yani xweş. Yadê tiştê herî baş însan xweş dike însan. Erê wele berê Ne? wele xebera te. İnsan baş bê ew gund tim bihar e. Erê wele erê wele. Ya insanê baş im baş ê hinek çûn hinek mane. Zariya apê wan hinek çûn zariyê birê min çûn layê min ê biçûk çûyê. Yani sê layê min telê virim mane. He. Çûne ku derê? Almanya. Almanya. Erê wele Almanya. Ka silavkê ji wan rêkê ana binir. Tu kê re re dike silavê xwe? Zarokê xwe re jî. Navê wan bêje ka. Navê Çetîn re, Şpale re, Mîran û Alan û Metînê, Çetînê, giş silavê min ji bo gişarê Swêra giş. Eh. Silavê me jî ji bo wan hene. Silav qurban. Te bîra wan kiriye? Erê welin bêriya lawkê xwe kiriye, Eh. bêriya gişa kiriye. İşte. Tew Metînê, Metînê lawkê min kezeba min. Ê tiyê min. Ka werin yadê min ji were firavînekê çêkî ne? Erê wele. Wek berê firavînekê ji wan çêkim bixwin lawkê min inşallah. Werin cem yadê, Sağ werin yadê qurban, Cemîle sağ ol. hêviya we ye. Erê wele ya hêviya wan. Ne? Hêviya İnşallah zarokê xwe Xwedê inşallah. demek nêzîk de her kes were ba te. Erê wele inşallah. Rojên xweş, kêf xweşîn bi hev re derbas bike. İnşallah. Ka tê Ka tê tu wer bê, ka were were were. Ka te ji me re stranek negot? He? Ka te stranek negot? Kijan stranê bêjê? Tê çi bêjê ji me re? He? He? Dê. Ka te çi bêjê? Ez çûme mala kalo. He? Dê ka bêje? Ez çûgin mala kalo, mamo me tê ku xalo, biharo golokiye, Stran bêje. cînê me nehomî. Ey qurban. Akli ili reş ali kiri yek zepeş. Ay bêjî ji te re. Te pîrka hatiye. He? He? He, te jer bi yadê. He? Kêfa te jere tê? He? Pera dê te? 2000 didime. 2000 Qizamê namusa. Ça 2000 didime? Xwedê belê hadi. Mala te va be. Ev mala kî bû ev em ba? Ev mala xweha min e ana li Almanyayê ji Ereb ketinê. He Almanya xwe de ka saf kî xwe xwe re jê. Xwe min e xweş e. Xwedê rehetiyê bidê. Navê xwe te çi ye? Xensa. Xensa. Em destê wê maç dikin. Sax bi xwaka îşela tu baş îşela tu baş yadê qurbanê cimbîra te li cimbîrê min cim xaniyê te min xenûsa. Sax bi qurbanê. Erê. Xwedê rehetiyê bidê. Destê wê maç dike. Erê wele erê wele çavê maçî. Xwe min tevî biçûk e. Herî biçûk e. Herî biçûk e fara ca min. Ne. De baş yadê. Mala te va be. Seadeta xweş. Sax be. Dika. Ber tişte. Dengê avê çi xwe xweş tê. Dema mera nav erdê xwe be û av bidê û mera rastî jî jiyanekî pir xweş e. Ji ber wê jî Apê Mehmûd li vir e. Apê Mehmûd çawa ye? Sax be, razî be. Tu baş e? Tu kanî maykê nêzîk bikî? Nêzîk bikî ji kerema te be, ji bo dengê te. Apê Mehmûd tu bi xwe ji Bişêrî yê? Erê ez ji Bişêrî yê. Ev erdê te ye? Ev erdê min o, filah in, ev fûla av didim. Erê. Em fûla ewil filah dikin. Filah dikin û Erê. ew em xetê xwe wilo çê dikin û vayê teswîr ji xwanê av xwanê ye em kîsa datên xeta de û Dengê avê xweş tê ne? Dengê avê jî belkî ana Apê Mehmûd me got welat çiqas xweş e ne? Erê welat pir Mirov xweş e. tê de ser bilind e. Welat pir xweş e me yekî ser welatê xwe me di welatê xwe de bi me ne welat pir xweş e bes me Mere tê de ser bilind e. Ser bilind e. Ne? Mere ser bilind e welatê xwe de. Apê Mehmûd temenê te çiqas e? Temenê me 68 sal çêbû. 68. Şala temenekî dirêj bê. Tu li gund mezin bûye? Li gund mezin, li gund çêbûm jî. Tu li gund çêbûyî û mezin jî bûyî? Li gund çêbûm ez mezin bûm. Tu cara derneketî tu neçûye? Na, derketina me ma o çaxa carkê tişkî lazim em derkevin û kî de be em derin yanî ne mesela derketina wekî de em dernakin zîraeta xwe em bilin. Anha ji bo te bi şîrê çi ye? Mesela çiqas sal kêfa te jê tê? Ji bo te dikane çê rojkê jê derkeve? Bawer bike ez riya ge ez ne li gund e ez ranezêm ez wilo qeleq im ez nadewrim illa ez vegerim mal razîm. Ne? Ebeden. Yani gund şêrîn e gund. Ne? Welat bi xwe tev di şêrîn e bes gund hîn şêrîntir e. Gundê me re he. Mezin bû hîn şêrîntir e. Erê. Apê Mehmûd te bi xwe xwendî te çi kirî? Me xwendî wela li heya sefê niha me xwendî. Te li ku xwendiye? Bi xwedê min ew li gund xwendî medreseyê gund. He. Û me dawiya em çûne Dirbêsiyê medresa Dirbêsiyê me Baş e. xwendiye. Baş e. Û çandiniyê de tu çiqas sal tê de kar dikê? Bi xwedê çandiniyê de hema bêje ji 93 de. 94. 94 de. A. Te ji wê demê de tu bavê xwe re kar dikê? Bavê xwe re û birayê xwe re. Bavê te navê xwe çi ye? Bavê te navê xwe çi bû? Navê Hemed. Sax e? Na wefat kirî. Rehma Xwedê lê bê. Û birê te hew? Birayê me em heft bira ne. Heft bira? Hûn bi hev re dişixulîn, bi hev re we kar dikin. Tev de em giş tev de yek bûn ewil. Fetrakê heta berî bavê me wefat bike, bavê me em şevgerandin. Erdê me herekê bîrek ji mer kola. Bavê me kola. Bavê me sax bû. Û piştî ke bîr kolan kamil kirin wefat kir. Rehma Xwedê lê bê. Wefat kir me ji herkê mieleqê Û dayika te? Dayika min jî wefat kir piştî bavê min. Rehma Xwedê bê. Navê xwe çi bû? Navê bavê min Mihemed bû. Û dayika te? Dayika min navê Xensa bû. Baş e. Rehma Xwedê li wan bê. A wî jî mezin bûne, zarokê we jî çêbûne. Erê. Ev li vir garis ve çandî. Ne? Û li vir jî? Li vir de jî fûl in. Fûl ve çandî. Erdê we bêtir çi diçînin li vir? Erd ew nisbet yanî wek dibêje fûl e û garis e, genim e, ceh e. Ev tiştê ku wilo lê nacihî yanî. Ê herî baş? Ev lê pembo ye. Pembo ye. Pembo pir lê nacih bû yanî. Niha li vir. Fêkî wî naçîne ne? Xudre. Fêkî me neçand fêkî. Xudre. Xudra em çê dikin. Çê dikin. Xudra em bacana çê dikin. Di mal da. Mihemera yem çê dikin. İsûd. Cebeşa çê dikin. Yani na ev erdê we çi biçin tê de dibe? A tu çi biçin çê dibe. Bes ziraata em jî ziraata genim û ceh û pembo. Ew sereke ye. Ew Ebdeşî we. Apê Mehmûd niha li ba we em bêjin pembû heye diçînin. Bi Xwedê şeya me ji fetrekê ji me 2012 wan 2012. Bû çi bû tê ev hewadis çêbûn me me betal kir me çênekir. Ana ji 2012 de wîn pembû naçîne. Na. We îsal neçandibû. Belê îsal me çandî hinek ji me gund çandî hinek neçandin. He. Baş. Apê Mehmûd nav vir av didin. Ev ji bo çi kîsa dixe vir ev tûr? Ev kîsa dixêne yê ji bo ge av erdê nekole. Yek ji yekê bêtir nere. Ji bo giş wek hev herin. Giştî wek hev de. Erê ji bo ge mana ev ax wê bi wê bê kolan ev ya wê bilind bê ev ya wê ava bêtir here. Erê ji bo temaşevan jî bînin çawa dikin. Ev ya ji bo ge misewa avê yek be. Erê. Ev kîs. Ev giştî yek in na. Ev heya ku derê? Çend dönüm ne va? Şulê şulê 100 metrî 50 metrî 50 70 metrî. Û ava we ji ku tê? Ava me ji jor tê wa bîra min jor e. Ana di gund de çend bîr hene? Li gundê 13 bîr in. 13 bîr. Bi me û mala apanê min in. Erê. Gund me û mala apanê min kesî xerîb cem e tune. 13 kes. Ka navê wan bêje? Navê Ji xwe de dest pê bike. Her 13 bêje. Navê eman bêjin cem me de. Cemîle Muhammed. Mahmûdê Muhammed. Xaltê Muhammed. Seîdê Muhammed. Ahmedê Muhammed. Hemîdê Muhammed. Em vela ev heft vara çêbûne. Ê mala panê min şeş in. Şeş. Ka navê wan jî bêje. İbrahim, Newaf, Silêman, Husên, Muhammed, Elî ev jî şeş in. Belkî tenek ji bîr kiribin jî bila qusura me ef bikine. Ez vê qem tişt bîr nekim. İnşallah. Apê Mehmûd Nav rastî jî li gunda dema me re însan kar dike jî jiyana me re jî xweş dibe. Xwarin xweş dibe, xewa me re xweş dibe. Elbette me berê me kar dikir me belkî berê me felah nedigirtin jî. Me bi xwe dikir. Me bi xwe dikir ên bi xwe hema me dor dor nabêjim belkî 10 sal heft heşt sala min bi xwe avdan kirî. Avdan. Erê avdanê wilo kirî. Tu ne rehet bû bêtir? Ez bêtir mirtah bûm. Ne? Ana ez li malê fikra me heye li ser erdê li malê jî em nema kan hewqasî derkevin. Bes em lawik kir dibêjin lawik heye em jê bêjin ka wed'ê te çi çilo dike çawa dike em pirs dikin jê. Em sewala erd dikin. De baş apê Mehmûd tu za tişkî zêde bêjî? Na sax bû saeta we xweş bû û mentiqa wek gund ev gundê Şêriyê yê ez lê çêbûme. Erê. Emrê bavê min heft sal bû hatî gund ava kirî. Yani bavî hatî ava kirî emrî heft sal bû bavê min xwe. Baş e. Mala te ava be. Saeta te xweş. Saeta we xweş be. Temaşevanên me em li gundê Bişêriyê ne. Em hatin vê gundî lê em çawa derbas bûn me dî li malekê eçqeh deng e. Me got ka binin çi li vê malê em derbas bûn mîvan hene. Me got ka binin çi xwarinê çêdike ji mîvanê xwe re. Em derbas bûn cem yadê Emîne. Ehle û sehle. Hûn çawa ne baş in? Baş ya. Hiro mîvanê we hene? Mîvanê te kî ne? Mala bavê min e. Bavê te. Navê bavê te çi ye? Navê bavê min Brahîm Rihaniyê ne. Rihaniyê? Ha tu ji gundê Rihaniyê te li vir zewicî? Çend sal e tu li gund î? Wala zû di li vir virim va ye va çel û tiştek bo li vir. Zarok çend in? Zarokê min di lawik û sê keçik in. Xwedê bêre. Te zewicandine? Keçikê min di du li gund in û yek jî li Elmanyayê. Elmanya. Silavê xwe jê rêke. Çi navê xwe çi keçikê te? Ava. Ava. Silav yadê ji te rê dike. Erê. Mîvanê we mala bavê te ne? Kî dayika te hatiye? Ca min û birê min û zarokî wî û. Navê ciya te çi ye? Dirê. Û birê te? Azad. Û zarokê xwe va. Ew zarokê xwe ne. Ser çavê min. Merhaba ji te re jî. Navê te? Navê min Henay. Hene. Ser çav te çi yê malê? Ez bûka malê me. Tu ji ku derî? Ez ji Sfêra me. Sfêra? Tu çend sal li vê gundî ye? Wela ev 17 18 sal çêbûye. Baş e. Temaşevanê me ji ber ku em behsa Rojavayê Kurdistanê bikin ji Dêrikê da bigir heya Efrînê. Her herêmekî jî bi xwarina wan taybet hene, her miletekî em bêjin her herêmekî jî xwarinên wan dema şahiya de, dema eze de, dema em bêjin çê dikire. Em hinekî behsa xwarinê we bikin vir. Çawa em dibêjin herêma Dirbêsiyê xwarinê wan giştî yek e. Ne. Ne em bêjin xwarinê herî cem we Çi ye? Mesela em karin behsa çi bikin? A a em kutil kin, şamborek kin, hûr û serîn ev xwarinê me giran. Erê. Û bilxur û birinc û ev. Çiqa em bêjin herêma we bi bilxur tê naskirin rastê jî yanê. Bilxura me xweş e. Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê, Hesekê ev herêm bi bilxur rastê jî xwarinekê gelekî xweş çêdike. Erê. Erê ev. Û berê we xwarin ber ser tifika bû. Ne tifik. Ê wela em negihaştin tifika. Paporê gazê em gihaştênê bes tifik zû de ne. We nedît ew? Ê ma zû de ne. Ca me çê dikir ma ça em keçik bûn bes yanê. Erê. Ew xwarina ser agir ne xweştir bû? Berê xweştir bû çawa ne xweştir bû? Xweştir bû ne? Pel çê dikirin ser tifika ne îş xweş bû. Erê. Xwarinê yê Yani jinê berê diçûn kar dikir û vedigerî jî xwarin çê jî dikir. Xwarin sertifika çê dikir. Sertifika jî. Nanê xwe ser tenûrê bû. Nanê tenûrê xweş bû, her tişt xweş bû ê tifika. Erê. Ê agir hema her tiştê ê agir xweş bû. Erê. Ji ê gazê xweştir bû, ji ê gazê xweştir bû. Na rehet bûye. Erê. Rehetî çê bûye. Rehetî çê bûye. Tew dibê em mirin. Erê law. Erê. Yanî xwarinê herî bêtir li cem we ev bûn. Erê xwarinê me giran ev bû. Mehşî çê dikirin. He, dolme. Erê dolme. Kurmancî dibên dolme. Em dê dolme. Na em bêjin tiştê xwarina xwe çê dikin wê li mal naçînin. Em bêjin em bêjin xudre, becan in, îsot in, em bêjin ev win diçînin û dikirin. Em diçînin çawa na ême diçînin. Win ku Em li baxçe em çolê. Baxçê. Felehê me hen û çê dikin û çolê. Erê. Belê. Çiqa ew tedî dema me re li gund bê her tiştê me re jî bi destê me re. Çawa kiştikî me ji çolê wey. A danûkê sal we kelandin. Danûka bi xwedê. Nema wek berê ew. Em bêkêr bûne wela em nema dikelînin. Çiqa gund dema danûk dibê gelekî xweş dibê. Dibîne zarokê gund çawa tên danûka dibê ne. Erê çawa me dikeland zaroka danûk dibirin ma çawa. Wa rizqê zarokê jî qut kir. Ez rizqê wan ca min dibêje dibê dibê te sêr li xelkê gişî qerar kir. Ez dibêm ya dê me ê min çi yê? Ê min ez ji xwe re nakelîm bira xel ji xwe re bikelîm. Erê wê. Bes xweş a dema Xweş erê ma çawa wele xweş bû. Jin dema alîkariya hevdî dikin tên ba hevdî alî hevdî dikin. Yekî bilxur dikelan dê gund kiştik li wan vedihewiyan alî hevdû dikirin. Ê kes nema dikelîn gelekî. Kêm kêm hene. Ew jî hazir bûye. Erê wele xweş bûye aş ji hev derdixe. Erê berê aş li vir ne hebûn? Aş va nêzîkî me heye yek ji hev derdixe bilxur xwe tê dihêrê. Erê ku derê? Xirtilîd. Ha. Hey navê diçûn tên li wir. Wala diçûn wê dira çê dikirin. Ka ba te jî îro firavîna we çi ye? Wala firavîna me goşt û birincê û tawê û zeleteyê. Erê. Erê wala ev. Salata te çêkirî? Zalata me a lahana û hinara wan e. Erê. Lahaneyê û hinarê û Erê. pîzerê û baxdûnisê. Rastî jî gelek rinkî te xweş çêkirî. Ha. E. E. Hinarê me yê malê ne. Erê. Baxdûnisa me yê malê û lahana û gîzerê kirrî ne. Erê. Pîvaz? Pîvaz jî ê malê ne. Ê malê ne. Ha. E. Û beroşa me va yê goşt tê de ye. Erê. Em ê birinca xwe pê dakin. E. Çiqa te ne tifik dîn te. Na wele me tifik wan nedî na na. Salekê dida me dî ew jî yanî ana derengî ha. Bes jê pêv xaz. Erê wele. Bêtir ev xwarin yanî dema me bifikirin hûn çi xwarinê bêtir çê dike mesela herêma we vir? Wele em. Aniha em bijîn ne berî aniha. Erê ana em goşt û birinc çê dikin. Tawê kutilkê Erê. ev tiştê wilo. Yani ev cîrê kevin çê dikin hûn jî niha çê dikin. Em jî çê dikin. Eyne ew. Lê tebî berê xwarinê hebûn mesela ana winda bûn çi yê? Mesela berê dema wî zarok bûn tedî gelek xwarin çê dibûn ne? Erê çê dibûn ji kusan xwarinê yan ê berê. Nayên bîra te? Na wallah nayên bîra. Ev meyîrê ev jê dibûn danê çi ev tişt miştane me vana nedîtin. Dayî me kok dayî. Dayî ma kutayî. Kutayî awa kutayî berê çê dikir? Kutayî me ana jim çê dikin. Çê dikin e? Çê dikin e. Kutayî xanekî kurdî giştî yani ha. Nîskin nokin û û genimê em dikutin. Erê. Ew jî em tev hevdû dikin û çê dikin goşt davên nav. Ew jî em çê dikin. Erê. Dema dawetek çê biba berê jina xwarin çê dikir. Ne? Erê. Li vê gundî jî wilo bû. Jina xwarin çê dike. Xwarin çê dikirin û. Jin alîkarî hevde dikirin. Erê erê. Çi xwarin çê dikirin wê demê? Nan çê dikirin, nanî mezin çê dikirin. Jina çê dikirin. Yani çi xwarin wê demê çi çê dikirin? Bes şer jê dikirin û. Bes. Û sîtlê xwe rêz dikirin û agirê xwe qurmê xwe dixistin bin û ser agir. Di wê demê de jinê gund kî hebûn wê demê dema xwarin çê dikirin? Xwedê ma xwestiya me metka me bû û mala apê me jî ew jî pîreka mezin ew jî hebû. Navê wan ka navê wan jî bêje. Beso û Xensê. Xensê xwestiya me metka me bû xwe bavê min û a dijî ew jî mala apê me bûn. Erê. Xwarin bi hev re çê dikirin. Nanê daweta çê dikirin. Ana roja çend roj dawet çê dibûn li vir? Nanê wan çend roja çê dikirin? Ewilî berê berê rok digo hinayê. Erê. Û rok bûk danîn. Riya hinê nan çê dikirin. Erê. Xwedî îja nizanim veya îja û riya dinê îja bûk siyar dikirin. Ê îja ana zû diterikandin. Anoka îja nema bûyê dawet bûyê rok. Erê ana xarê jî her tişt hazir bûye. Ew jî erê hazir bûye. Û dema eza çê bibe? Eza jî werê xwarin. Eyne dîsa xwarin ew bû. Çend riya eza ba werê her rû xwarin çê dike. Belê. Ana ji ber ku piraniya diçe ji hazir tîne ji bajara tîne. Lê berê jinê gund hemî bi destê wan bû yanî. Yanî dawetek çê biba wan xwarin çê dikin û dawet xelas dibû Feqîna jina jî dawa jî nedidî ne? Înkî xwarin ji bo mîvana de ne? Dawet nedidîtin. Nedidî ne? Erê wala. De baş e em gelek spasiya we dikin saeta we xweş. Sax be ser çavar hatinê. Sax be. Sax be saet xweş. Alo selam. Apê Cemîl merheba ji we re. Ser çava ahlen ve sehlen. Ser çava. Sabe. Em dixwazin ki gundê we jî nas bikin, gundê Bişîriyê. Tedê em li gundê Rojavayê Kurdistanê digerin. Gund bi gund kê ew gund ava kirine, navê wê gundan ji hatin, ji kiştine eşîrê ne. Em dixwazin gundê we jî nas bikin, gundê Bişîriyê. Nav ji ku hatiye, kê ava kirî? Gund kalkê me ava kir gund. Navê gund Bişêriyê ye. Erê. Ji sala çellî de hatiye avakirin. Ê gund ava kirî navê xwe? Hec Seîdê. Hec Seîd. Seîdê Emer. Kalkê me Hec Seîdê Emer ewî ava kiriye. Belê. Û em du wî re zarî wî ne, zariyê zarî wî ne, em di gund de ne ana haliyen. Em ê Kalkê te çend zarok wî hebûn? Kalkê me sê hebê zarî wî hebûn. Navê wan çi bû? Navê wan Hemîd û Deham û Mihemed bû. Ew her sê li gund bûn? Her sê jî li gund bûn. Ana gund? Erê li gund in. Yanî erdê wan li gund maye û ew jî li gund in û zarokê wan ê neviyê wan manê. Neviyê wan hinek ji wan li vê derê ne. Ê din hinek derketine ji derve û hinek jî li vê derê ne hînê li vê derê. Belê. Navê Bişîrê ji ku hatiye? Navê Bişêriyê navnî li gor malûmatê dan me de yextiyara ji Bişêriya ji jor hatiye. Yanî navê gundek ê Bişêriyê li Botanê hebû navî Bişêriyê bû ew nav lê kirine. Yanî mirovê we ne? Mirov mirov in a. Ew ji Bedirxanî ne. Esas Bedirxanî ne. Ew nav ji wê derê anîn navê Bişêriyê jor hatiye. Çawa demê sînor tune bû. Em bêjin Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Başûr û Rojhilat tune bû. Ez li gor ji me re gotin yextiyara di 46 dê nuh re îstiqlala Sûrî hatî stendin. Yanî berî îstiqlala Sûrî bi sala em li vê derê li Bişêriyê ne. Em ji ku der hatin Bişêriyê? Em ji dibêjin Ji botan hatine. Berê kevn diyanî ji botan dihatine. Û em li vê dirê hema me xwe dî em li vê dirê ne. Dor 200 salê me bûyî em li vê dire yan. Yanî ji kujan gundî hatin vir? Ji kîja gundî em. Ez dibêm belkî navê Cezîrê, Cezîra Botan. Na ez dibêjim kalkê te ji kijan gundî derbas hat vir bû? A ji Qermanê. Heh, ji gundê Qermanê. A ji gundê Qermanê me hat. Ji xwe berê Qermanê ew navçe bû, nahiye bû. Ew ew. A nahiye bû, mexfer lê hebû, nahiye lê hebû. Heta belkî li gor ji me re gotin Nahiyê midîrê nahiyê Kurd bû. Kurd bû ji Efrînê bû. Ji Efrînê bû. Kurd Cemîl Behrî Kinê bû. Eywa, way te navî baş zanî. Erê ji gundê Gurda bû. Eywa. Erê rast e. Ji wê derê bû û midîrê nahiya Qermanê bû. Belê. Em ji Qermanê îja me ji Qermanê em derketin em hatin van gundana me ava kirin. Ev gundê me ê Azîzan ji wan dibêjin. Bira Azîzan ê. Seferê, Sfêrayê, Şêliyê, Şerefiyê, Sinceqê derdikeve heya Zêdiyê, ma Zêdiyê wan û Fethullah û derdikeve Berjor Selam Elêk û Aliyê û Şifqet û ev gundana ê. 12 13 gunde ne. Bêtir. Bêtir. Bêtir em dor 34 5 gund in. Ha. Ana ji ber ku te navê 12 13 Ê girt bîra min hat erê. me gotin. Ama giştî bi xwe ê Ezîza Van Eşîra Ezîza. Ezîzan. Erê. Sî çend gund ne? Xwedê ez bêm belkî dor 30 29 30 tişkî wilo heye. Tişkî wilo heye. Baş e. Ji xwe rehma Xwedê lê Hemîdê Hec Derwîş ew jî Ew jî pismamê we ye. Pismamê me ye ji Qermanê ye û wî destpêka kurdayetî hat peydakirin li Sûrî ewî yek ji kesê damezirand kurdiyet. Belê ew bî Reşîd Hemo bû. Reşîd Hemo bû, Hemzê Newêran bû, Osman Sebrî bû, yanî li gor Şêx Hemed Îsa bû. Evan kesana bûn êk ewliya dest pê kirin kurdiyet meşandin li Sûrî. Em car din wergerin ser gund. Niha gundê we çend mal ne? Wala em em berê gelek bûn. Vê dawiyê hecirîn yani derketin ji gund derketin 13 ana em 13 mal mane. 13 Berê çend bûn? Berê bêje heyşt û li wê derê jî çar çar insan çar mal hebû. Teqrîban dor dor 20 malekê hebû. Dor 20 malekê li gund. Apê Cemîl ew gund niha milet ku de çû? Bi Xwedê hinek jê çûne Kurdistanê û hinekî jê çûne Ewropa. Çûne Ewropa. Li Dirbêsiyê, li Hesekê kes heye? Dirbêsiyê na li cem li gund de Dirbêsiyê tune ne. Yani bes li berê li Hesekê hebûn mala birayê min wan li Hesekê bûn. Piştî ew hicre çêbû, derketine çûne ji derve, birayê min wan derketine, yek ji wan derketine ji derve. Ê derketin navê wan çi ne? Yek Ebdilmecîd e birayê me û yek ji Seîd e. Ew jî me navê kalkê xwe kiriye, navê Seîd e. Û zariyê me yek ji lawkê min lê ye û zariyê birê min lê ne, zariyê pismamê min lê ne. Ew çûne Ewropa, li Ewropa niha haliye. Di gunda oda mîvanê hebû? Erê oda mêvana hebû ji xwe. A kê bû? Min dixwest a apê me bû. Berê malek bû em aîlak bûn berê. Tev tev hev bûn berê. Îja ji hev qetiyan birayê hevdû bûn Diham û Hemîd û Mihemed ji hevdû qetiyan. Her kê mala wan li halê xwe başqe çêbû. Bes ode di destê apê me de bû apekî me yê mestir bû ji bavê me. Apê me Diham bû. Û ew ode Bi rastî jî yanî wek medresakê bû. Yanî em jê dielimîn gelek tişta tê bîra me de em zaro bûn em diçûn li wan gudarî dikirin. Medrese gelkî kêm bû wê çaxê, medrese gelkî kêm bûn. Li Vedhewiyan ciyê civatê bû. Ciyê tevgera gund di wan de ew Dibû sebebek gi em dielimîn gelek adat û teqalîdê ê xelkê me em ji wan dielimîn, ji ji wê medresê em dielimîn, ji wê ji wê odê em dielimîn. Yanî belkî ez vê bibêjim hinek întîqad bikim bibêjim wela çima vedigere ser wextê oda û nizanim çi û şêwra de. Bi rastî jî ew ciyê ciyê gudarîkirina a yek gudarî bike bielime adat û teqalîdê mentiqê û xelkê xwe û kurda û teqalîdê kurda û adatê kurda. Bielimin elimîn ser ser wan tiştane ya. Xelkê me baş guh didan meselê gudarîkirina oda. Li oda de. Niha mesela em bêjin apê Cemîl wê demê de odeyê de mesela kî hebû mesela em bêjin yanê behsa kurdetî dikir, behsa ziman dikir. Wexta ke em giyaştênê de, em giyaştênê di wextekê de nihriş ew şiûrê qewmî ketibû nav xelkê me de. Li gor emrê ez giyaştê me yê de di 69 de ez wê çaxê şûî bûm. Di 68 de ez şûî bûm. 69 de ez ketim nav partî de. Kijan partî? Partiya a Pêşverû a Hemîd Derwîş, Hec Derwîş. Ketim nav wê de. Tey berê yek bûn yanî hizb du perçe bûn. Jêr digotin yemîn û yesar digotin. Ew li cem me ne wilo bû bes hatibû naskirin ev yemîn û ev yesar e. Du hizb tenê bûn berê li Sûrî. Ew hizbana ji hev qetiyan îdin bûn perçe perçe çêbûn ji hev qetiyan. Em man bi Ustaz Hemîd re man. Baş. Ustaz Hemîd re man. Di gunda dibistan heye, ne? A dibistan heye. We li vir xwend? Me li vê derê min nexwend. Bes birayê man xwendin li vê derê. Li gund xwendin. Ê min li Beled min xwend. Wê çaxê li cem me dibistan tune bû. Li Dirbêsiyê min xwend. Heya sefê heşta niha min xwend. Yanî çend kes di gund de hene em bêjin ê çûne zanîngehê qedandine, ê bûne doktor ya jî em bêjin bûne beşê din xwendine. Willa cem me doktor derneketine. Birakî min tenê ew Mecîd mualece fîzyaîyê bû stendiyê pê re bû û birayê wî zariyê birayê min ê din sefê heşta bûn hefta bûn birayê min Mehmûd wan ê hefta heşta xwendin yanî ew ê pir xwendevan di nav me de tune bûn yanî ne Na em bêjin na bi zimanê kurdî serbest na her kes dixwîne nifşê na dixwîne dixwînin hemî bi zimanê xwe dixwîne. Dixwînin. Yanî mînak ez ê tiştekî ji te bibêjim piştî gi me dest bi karê xwe yê hizbî kir ez dizekirînim di wextekê de dor 360 kes min xericandin bi zimanê kurdî. 360 heb di mentiqê de me kewadir tanîn, me hevalê xwe tanîn, me ew şehadat jî dan wan. Yanî di fetrakê de di wextekê de. Kî mamosteyê zimanê kurdî bû? Mihemedê Mîkaîl me jêr digotin Mihemedê Mîkaîl li vê derê ew zimanê kurdî rê wan dida û wekî din me firetir kir bêtir me firetir kir me hinek enasirnî dijî me anîn dem kirin ji bona xwendinê ji bo mamosteyetiyê Baş baş xelkê me me şehadatê me dan wan dor 300 ew ser got 360 şehade me ew xericandin tulab me xericandin. Çaman temaşevanên me ji ber ku zimanê kurdî qedexe bû di Rojavayê Kurdistanê de yanî bi dizib zimanê xwe dixwendin. Ji ber wê jî Apê Cemîl behsa wê jî mijarê dike. Yanî ji ber ku dibistan tune bû. Niha di vê şoreşê de dibistan çêbûne. Zarokê me hemî bi zimanê xwe dixwînin. Yanî peymangeh bi ziman ve bûne, zangeh. Ji xwe em bêjin mînak berî çend rojan li Kobanê 316 kes yanî zangeh qedandin. Ev xwe ciyê serbindiyê û mana we va be. Gelek spasiya we dikin. Saeta we xweş. Quwet be cwera. Merhaba. Min çawa ne? Merhaba. Navê we bixêr? Navê min Selwa ye. Ka min bi te re bê? Navê te? Selwa. Ka berê xwe bide kemîrê jî. We çi çandî di vir? Wala cercîr e, pelin, Erê. pîvazin, Eh. tilpin, bexdûnis e. Erê. Ev mala we ye? A ev mala me ye. Ne. Ev jî kevokê we ne? A kevokê me. Kî xwedî dike? Xulam xwedî dikin. He. He. Tu lê xalo. Wala em xwedî. Navê te bixêr? Navê min Mihemed Salih Deham. Ay ser çavê min. Sax be. Hûn çî hev dine? Ew ya pîreka min e. Hevjîna te ye. Hevgîna min. Berê xwe bide kevîrê. Kurdistan dibê xezîna min e. Xezîna min? Ah. Kurdistanê. Kurdistan dibê? Ha dibê xizana min e. Xizan. Ha. Li cem em vir çi dibêjin? Em bên pîreka min e. Hevjîn. Hevgîn, hevgîna min e. Yani hevjîn. He, hevjîn. Yani bi hev re jiyan dike. Hevjîn. Ne? Erê erê. Erê. Ê bes min zan He. Kurmanciya sah e. Erê. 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 He. Min wê bi emreke bi derbas kirî. We çend sal e? Me ji 88 em zewicî. 88? 88. Daweta we çawa bû? Daweta me bi gelekî xweş bû. Ka berê xwe bide kemîrê xwe li wanekî. Ka di behsa daweta xwe bike. Daweta me Li komî daweta te? Qîza pê min bû. Ji gund e? Ji gund bû. Ji vê malê çû wê malê. Keça kê? A pê min e. Apê te kî? Apê min Hecî Hemîd. He. Û Deham û Hecî Hemîd. Daweta we li ku derê bû? Li gund ku derê bû? Gund a vir bû gund bû. Beyder li vir bû? Berê daweta we çawa bû? Tu kenê nêzî bikî? Daweta me berê def û zirne bû. Erê. Û def û zirne bû. Kî bû def û zirne dê dixist kî bû? Û cîhaz bû ji def û zirne bû de. Welo neweriyê misribê me bûn. Kî bûn? Aşiqê me ê Xidnamiyê bûn, ê Kirmesnî bûn, ê Qirmanê bûn. Ka de ka ez te ji wî kî ka ez cem dayikê ji baştir zanê. Kî bûn? Eh tu başin tê bîre. Qaso wan bûn ê Dirbêsiyê bûn û ê cîhaz jî lê dixist dilo bû. Ew ji ku derê bû? Ji Qermanê bû anha li Elmanyayê. Daweta we li ku derê bû? Orta gund bû. Orta gund. Di rojekê bû lê berê wek Na na berê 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 sê roj bûn. Awa sê roj bû? Erê la. Sê roj. Ew nan Vê hebû. carê rast. Nan hebû. Nan çêkirin. Hene hebû. Hene jî hebû. Kê stran gotin? Xwedê keçik meçika stran digotin. Çi gotin wê demê stran? Xwedê nizam bûkê delalê digotin, eve digotin. Ew. Hene bînin teştêkin. Ew negotin? Wê çaxê digotin wala. Kî bû navê wan çi? Xwedê nema tê bala maşkengî deyî. Yani te te nedinirî kî bû kê stran digotin? Keçikê me bûn ma. Kî bûn? Xerîb bûn. Erê sê roja daweta we bû? Erê wala sê roja. Roja ewil çawa bû? Diyê kaş Xwedê def û zirre bû lê dixistin. Û bû riya dinê lê xistin. Bû riya dinê bû hina. Bû riya dinê bû berbû me destê me girtin bê tiştek destê me girtin werê birin. Orta gund me danîn nanê xwe çêkirin xwarin û xwe li bela bûn. A dengê dehol û zirne dihate. Def û zirne li alîkê dixist û cîha jî li alîkî bû. Dehol û zirne deng dihate û tu jî li mala xwe bû. Ez jî çûm hinê, ez jî çûm dîlan kir, ez jî reqisîm. Tu çend salî bûyî demê? 17 salî bûm. 17? Ê baş e, berê digotin 14 salî, 15 salî Na, na, ez 17 û belkî ketim 18 jî. Erê. Û apê Mihemed ne? Wê demê eskerîtiya xwe kiribû? Eskeriya xwe kiribû 10 sala ji meste. We çawa we hev we hev Laya pêm bû. Yani hezkirin hebû lê lê tenê pismam dutmam. Na na hezkirin hebû. He. Erê walla. Erê walla. Hezkirin xweş e ne? E baş e xweş. Xweş e ne? Erê walla. E baş Xwedê we jabra bêl zarokê we çend Sax be. Sê keçik û sê lawik. Vatene zewicî ne? Xwedê hinek ev ya zewicî ye. Ev niş Kurdistanê hatî ciwan. Xwedê ê dinê jî giş zewicî ne û du lawikê min li Elmanyan xort in. He, li Almanya. Navê wan çi ne? Ahmed û Îwan. Ew ne zewicî ne? Na, ne zewicî ne. Û keçik li ba te ne? Keçikek li Elmanya, yek li Hesekê, yek jî van roja daweta wî. Înşallah, ser xêrê be înşallah. Sax be, ji te Pîroz be, ser xêrê be. Sax be. Wî li we li vir çandin jî? Pîvaz we çandine? Me pîvaz çandine bi Xwedê, me cercîrê, Cercîre, bexdûnêze. Reşadê, bexdûnisê, tilpên, Ev tenê ji bo malê? Ji bo malê walla, ji bo malê. Erê. Erê walla. Ji bo malê. Mehmet tu çi kar dikî? Ka ez werim ba te. Ez ziraetê dikim. Çandinî? Ez çandinî dikim. E wa îsal çi çandî? Me îsal min çek pê wan nekirî. Hîn hena me me baran nehatî. Me pûl çandî. We pûl çandine? He. Baqil. Baqil. Erê. Û bi genimê hîn pê wan nekirî. Lê înşallah îsal baran jî dîsa nehatî. Îsal jî baran kêm e. Ne? Payîzê niha em di meha 11 de ne û hîne baran nehatî. Hîn nehatî. Ne? Wala milî Kobanê û Efrînê baran baş barî hinkî baş barî. Na li cem me hîn nehatî. Hîne ne. De înşallah bibare. Erda sor e. He, înşallah. Dikanê nêzî bikî hinkî din. He. Erda sor e cem me awa giş sor e. Erdê we vir xweş e, erdê we baş ne? Erdê me baş. He. Ji xane em gelek dimeşin ew îsot çandine. Îsot çandine. Îsot pir çand. Îsot pir kirine. Garis erê. Belê belê. De baş e mal baş e mala ava be. Saeta we xweş. Temaşevanê me ezîz li vir jî em digê dawiya bernama Ax Welat îro jî me bi hev re gundê Bişêriyê nas kir herêma Kîkan navçeya Dirbesiyê. Gundekî gelekî xweş bû em li nava gund geriyan û li vir jî em ê xatir ji we bixwazin ka heya heftekî din li gundekî din em ê dîsa beribin li benda me bin.